چیرۆکە ژنباv هەبوو نەبوو جارێک جاران ڕەحمەت li dê bavê hazir û guhdaran. Keçikek ku bavê wê hebûn, bav û keç jiyana xwe li ba hev derbas kirin. Dayîka keçikê mirî bû. Piştî çend sala zilam ji xwe re jinekê têne. Keçeka wan çê dibe. Piştî gelek salan her du keçik dibine ciwan. Dema ku xweşik û bedew bûn, xort dihatin xwazginiya wan. Ê ku dihat keçik dixwestin. Ti kesî keça jinbavê nedixwest. Jinbavê dixwest keça xwe bide, lê tu kes nedihate xwezgîniyê keça wê. Jinbavê di tirsa ku keça wê di malê de bimêne. Ji ber vê ne keçika dî nedida xorta. Rojekê ji rojan jinbav ji keça xwe re dibêje: ji xweha xwe re bibêje em ê mewlûdê bidin, ji bo ku em agirê xwarinê pêxin dar ji me re lazim in. Ji bo vê ne her du herin dara. Keça jinbavê tê meselê ji xweha xwe re dibêje. Keçik dibêje heta bibe sibeh înşallah em ê herin. Roja dê her du xwe bi hev re çûne dara. Têra malê dar dine hev. Keçik barê xwe giran dike. Keça jinbavê jî hindik dara hildigire. Berê xwe didin malê. Dirê de keçik gelekî tî dibe û diweste. Keçik li bin siya darekê diraweste û dibêje keça jinbava xwe: Tu here malê bêje dayîka me ber bê av nê ji min re bîne û were. Ez hew dikarim bimeşim. Keça jinbavê tê malê bûyerê ji dayîka xwe re dibêje. Dayîka wê sewîkek av hildigire û berê xwe dide daristanê. Dirê de çêlîka mar dibîne. Wê çêlîkê dixe nava sewîkê avê û tê bal keçikê. Sewîk dide keçikê ji tîbûna keçik sewîk bi ser xwe de dike. Keçik tê digihêje ku tiştek kete qirkevê. Jinbava xwe re dibêje. Jinbava wê dibêje: Min hirî dihunan, çê dibe ku qetek ji hiriyê bê, tiştek nabe. Tufre her du bi hev re têne malê. Çêlîka mar her roj di ûrê keçikê de mezin dibe. Her roja ku derbas dibe ûrê keçikê mezin dibe û rengê wê diçilmise. Jinbava wê ji bavê keçikê re dibêje: Tu dimînê bê çawa ûrê keça te her roj mezin dibe. Wê me li dinyayê rezîl û şipirze bike. Çarekê ji keça xwe re bimîne. Vê ne ji ba me bibe da kes pê nehse. Zilam dibêje: Ez ê çawa keça xwe bavêjim. Ji neçarî biya jina xwe dike. Sibehê êhê zilam ji keça xwe re dibêje: Keça min, ez ê herim çiyê. Tu jî bi min re were. Hem tê bêhna xwe berdê. Keçik biya bavê xwe dike. Piştî ku gelekî meşîn, keçik hem tî dibe hem diweste. Heta dibe şev dimeşin. Keçik dibêje bavê xwe: Bavo, ez tî bûma. Bavê wê dibêje: Tu li vir bira weste bîrek li van dere hebû. Ger bîrê bîn me ez ê avêj te re bibênim. Duvre diçe avê tînê. Piştî ku keçik têr av dibe xwe xewa wê tê. Bavê jê re dibêje: Tu raz e, em ê sibeh riya xwe dewam bikin. Keçik dirazê. Bavê keçikê bê dilê xwe dev ji keça xwe berdê û rêya malê digire. Bavê keçikê bi dilekî xemgîn ji keça xwe dûr dikeve. Nîvê şevê keçik şiyar dibe li dora xwe dimêzêne, lê bavê xwe nabîne. Dengê gura keçikê dibizdêne. Ji tirsa keçik diçe serê darekê dirazê. Heta sibehê dixwe ve diçe. Sibehê tî û birçî şiyar dibe. Piştî ku dinya ronî dibe, hêdî hêdî şivan keriyê xwe ber çiyê ve dimeşînin. Piştî ku şivan gihaştin cihê keçikê, keçik ji wan nan û av dixwaze. Şivan nan didine keçikê. Keçik têr nan dixwe, lê av li ba şivanan nebû. Şivana jê re gotin: Ger tu bi me re werê, em ê herin ber çem. Em ê sewalê xwe av bidin. Êdî tu jî têr av vexwe. Keçik bi şivan re diçe. Dema ku gihaştin ber çem jî tîbûna keçik serê xwe dixe nav avê de, têr av divexwe. Wê demê marê dideve, wê de bangî marê di ûrê keçikê de dike. Marê di ûrê keçikê de naxwazê derkeve, dibêje: Ez di nav kezeb û gurçika de me, ez ê bêm çi? Marê di avê de dibêjin: Ev der gelekî xweş e, hemû şînahî ye. Bihî awê marê di ûrê keçikê de tê xepandin. Dema ku keçik ji bo ku avê vexwe xwe tewînê mar xwe ji devê keçikê teavêje nav avê. Keçik di carekê de sivik û rehet dibe. Duvre pal dide darekê bêhna keçikê farhe dibe. Piştî ku keçik xweşik û bedew bû, şewqa wê da avê. Wê rojê Mîrzadê jî ji bo ku hespê xwe av bide tê ser çem. Lê hespê wî avê navexwe. Mîrzadê dibêje: Ev av ava her gavê ye û hespê min jî ê her gavê ye. Çima vê carê avê navexwe?
میرزازادê dibîne ku li bin siya darekê keçikeke bide û rind rûniştiye û şewqa wê dide avê û hezm jî ji wê şewqê ditirse û ji ber wê sedemê avê nave xwe. Mîrzadê tê bal keçikê dîtin ew dîtin e. Di carekê de dil dikeve keçikê, evîna xwe ji keçikê re dibêje, keçik ji xwesteka wî dipêjirêne. Mîrzadê dibêje: Ez ê te niha bi xwe re biribane lê gelo wê gel çi bibêje? A baş tu li vir li benda min bisekine ez ê herm soara bînim û te bim. Dema ku Mîrzadê diçe du pîrêjin di ber keçikê ve diçin. Yek ji wan rêya xwe dewam dike ya dîl ba keçikê disekine. Dema çav li bedebûna keçikê dike dibêje: keçikê van cilê xwe ji xwe bike, ez ê jî cilên xwe ji xwe bikim. Ê tê cilê min, ez jî cilên te li xwe bikim. Keçik ji neçarî cilên xwe ji xwe dike û cilê pîrêjinê li xwe dike. Pîrêjin keçikeke ji serê darê tavêje. Dema keçik dikeve erdê, keçik dibe giya. Dema ku Mîrzadê tê çav li pîrêjinê dike şaş dibe. Dibêje: ev çi qas pîr û nexweşik bûye, ez ê çawa pê re bizewcim? Ji necarî pîrêjinê bi xwe re têne. Dema ku pîrêjin ji wir diçe bi xwe re desteyek giya hêl digire. Mîrzadê û pîrêjin têne mala xwe. Pîrêjin ew giyayê di destê xwe de li hewşê diraşîne. Pîrêjin ji sibê heta êvarê li derve digere û tê. Rojekê ew giyayê di hewşê dîse dibe keçik. Lê heya pîrêjinê jê nîne. Dema ku pîrêjin derdikeve derve, keçik hemû karê malê pêk tîne. Xwarinê çêdikê, firaxa dişoyê, hundirê paqij dike. Pîrêjin ku ji civata xwe tê şaş dibe lê ji bo ku karê distûyê wê de xilas dibe kêfa wê tê. Rojek ji roja mîr dibêje ve her kes hespekî xwedî bike. Pîrêjin dikeve taya xwe de dibêje: çawa di vî temenê de hespekî xwedî bikim? Dema ku pîrêjin vê gotinê dibêje, keçik xwe derdixe meydanê. Dibêje: ez ê hespê ku dikeve para te xwedî bikim. Pîrêjin bi vêna kêfxweş dibe. Keçik her çi qas destnimêj digire giya çê dibe. Her çi qas nimêj dike giya çê dibe. Hesp jî wî giyayî têr dixwe. Di demeke nêzik de hesp qelew û jîr dibe. Rojekê zilamek di ber mala pîrêjinê ve diçe û keçikê dibîne. Tê û hemû tiştê ku dibîne ji mîr re dibêje. Mîr ferman dike ku her kes hespê xwe bîne. Hemû kes hespê ku xwedî dikir dibên bal mîr. Pîrêjin jî hespê xwe diajo lê hesp ji cihê xwe nalabite. Çi dike nakin hesp ji cihê xwe nalabite? Zilamê keçik dîtibû dibêje heta ew keçik nê ev hesp ji cihê xwe nalabite. Ji pîrêjinê keçikê dixwazim. Pîrêjin dibêje: keça min nîne. Ew zilam ku keçik dîtibû dibêje: min ew dîtiye. Diçe ji hundir keçikê derdixê. Dema ku keçik derd dikeve, Mîrzadê wê dibîne û dibêje: keçika ku min li ber çem dîtibû ev bû. Mîrzadê diçe bal keçikê. Keçik serpêhatiya xwe ji Mîrzadê re dibêje. Mîrzadê ji mirovê li dora xwe ve qirşik û dara dixwaze. Dar û qirşika tênin. Ê tûnekê amade dikin, pîrêjinê tavê ji navê tûnê. Heta dibe xwelî. Lê xweliya pîrêjinê bela xwe ji keçikê ve nekir. Dûvra xweliya pîrêjinê tavê jin deryayê. Bi wî awayî jî pîrêjinê xilas dibin. Dûvra Mîrzadê bi leşkerên xwe re diçe mala bavê keçikê. Ji bo bêbextiya jinbava wê, Mîrzadê jinbava keçikê dixe zîndanê û bavê keçikê têne dixe bexçevanê qesra xwe. Keça jinbavê jî dixe berdestke keçikeke dîn. Keçik û Mîrzadê heta dawiya temenê xwe bi şadî û kêfxweşî jiyana xwe dewam kirin. Çîroka me li dîyaran rehmet li dê û bavên guhdaran ji xwe nî şeytanê xulên dîwaran.